Niha her cihê diçiyê yek nav û şeye. Pisyara hemûyan jî yek tişt e. Te dengê xwe daye Zaxo? Qedriya dayika Zaxo ya 65 salî ye. Li dî bersivdana vê pisyarê hatiye. Ji bo ku deng bi piştevanên yanê a Zaxo bidin. Xwedî hemû dilê xwe de smêje dayiye ve hemû her were dengê xwe dimê. Ev devî jî telefonî jî ez ê dimê. Tu nika te dengê xwe. Erula zatîm dengê xwe. Telefonu te gel te ye. Erula vemna gel xwe jî noy. Tu berê xwe dilab bi Zaxo. Erê xwedê ez berê xwe dimê. Erê bo ya te. Xwedê ez gel hecît. Me ez dua jî bû dikim ha. Xwedê ez hin dua bû dikim. Nika tu dua bû dikî bi bitiya ke. Erê xwedê inşallah dê bitiya yekê jik. Evet heta nika dengê xwe nedayîn tu çi dibêjî? Xwedê bila hemî bên dengê xwe bidin. Çku mirovî dibit bajêrê mirovî ji hemî bajêra serketîtir bit. Mezin û biçîk werzişvan û ewên ji werzişê jî hez nekin, mobayleke destî da û ber bi cihê kempînê tên. Dixwazin dengê xwe bidin Zaxo. Qur'anê ez hema bije gele gele zewqek zêde de firem hema bide zewqek zêde bima çê bide. Bica biçikên me keçik û kurik hemî hema. 12 eyal min hey elhamdulillah hemî hewa sawî dîne. Xuda hema hejî dikin ez jî hejî dikim panê hosan e. Hemî çend tabkanê û sawarê dixwat ewî diya têxinê û. Xwedê em negihişte min nişnî te em hatine dengê xwe min malê çêkir min nizanî çêkir min hat min vêrê çêkir min min birbiye wê hem kod birbîn malê el malê çê nebî min hat min vêrê çêkir. Dika xilas bî em pêk ve ka bila mamu dengê xwe bide diyala. Xilas bî. Ma tila xwe lêrê dewas bide. Min dengê xwe da, min dengê xwe da. Gelek memnûnê wan me jî. Em jî memnûnê wan e. Li sinûrê îdareya serbixwe ya Zaxo, hejmareke xwebexşan 22 xîvet li cihên cuda ji bo yên nezanin deng bidin vekirîne. Dengdan jî heta ku 28 vê mehê dê berdewam bit. Kekê Xerîb dîf amara gihiştiye destê me ji biliyê digerok teqrîben nêzîkî 80 hezara û ser dabî piştî me daxwaz ji tîmê xwe digerok kirîn û yê tij derve kirîn ez dişim bêjim me te heta 100 hezara jî ketê perandî yê derbas kirî em ji bilî wan dibêjin ku li gelek ciha belkî ji ber xebsê ji ber lodê ser wana her hesab nekirîne. Ji ber berbijêrkirina bo xelatê baştirîn piştevan li cîhanê. Yana Zaxo navûdengekê gelek mezintir bo xwe dirust kir û li hemû Kurdistanê jî navê wê bûye gotina li ser hemî zimanan. Ez hez dikim her Kurdekî li cihekê dengê xwe bidit bo yana Zaxo. Rikaberên piştevanên yana Zaxo du ne. Li angirekê Arjentînî ku rêya zêdeyê 7000 kîlometran birî. Her dîsan jî tepiljenê Îspanî ku her du jî ji du welatên zilhêzên werzişî ne di cîhanê de. Lê hemî çav li ser Zaxo ne. Ji ber ku birina nasnavî dibite destkeftekê mirovatiyê werzişî li sertaserî cîhanê. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.